Dem baş bînerên hêja, bijarên Kurdên Sûriyê di guftugoyên li gel rejîmê de û mijara me ya vê hefteya bernameya Mîvan û Mijar e. Ev bû demeke behsa guftugoyan di navbera Civata Sûriya Demokrat û rejîma Esed de dibe û her çendî ku hîn tiştekî fermî û plankirî nîne, lê diyar e di navbera demekê û demeke din de hin pêwendî dibin. Eger hat û ev yek bi awakî rijdî bû bijarek, gelo Kurdên Sûriyê dê çend pel û destkeftî hebin ku bikaribin guftugoyan li ser bikin? Em ê hewl bidin vê mijarê li gel herdu mîvanên xwe Sînem Mihemed û Ehmed Qasim şîrove bikin. Lê berê em li vê raportê temaşe kin. Meclisa Sûriya Demokratîk balê siyasî ya Hêzên Sûriya Demokrat amadekariyan bo qonaxa piştî bidawî hatina şerê DAIŞ'ê û şerê navxwe yê heft salan ya Sûriye dike. Hevseroka MSD'ê Îlham Ehmed dibêjit, Konferansa MSD'ê pêdaçûne li ser egerên pirsa Sûriye û riyên çareseriyê. Piştî vê kongrê, me amadekarî bo civîneke danûstandinan bo dema du rojan kir bi beşdariya mêvanan ji tevahiya Sûriyê çi opozîsyon be yan her aliyeke dî û behsa egerên qeyrana Sûrî û rêyên çareseriyê kirin. Çareseriya siyasî ewa mesede dibînit renge danûstandin bin digel hikûmet yan her hêzeka dî ya nîştimanî ya Sûrî û eve li gor Hikmet Hebîb endamê desteya Mesedê. Encûmena Sûriyeya Demokratîk sêvana siyasî Hesedê ye û niha li vegera siyasî bo rêvebiriya xweser û encûmena xwecihî tê zêdekirin. Digel hindê belgenameyê siyasî hene û piştrast dike Mesede wê danistandina bike çi digel rejîmê yan hêzeke din ya nîştimanî. Çavkanî dibêjin Mesede qayîl e bi danûstandinên bê şert û merc digel rejêmê û ev e piştî hûşdariya Serokê Sûriyê ya meha borî ew ê gotî eger danûstandin sernekevin rejêm wê hêzê bikar bîne. Lê rojnamevan Ekrem Salih bawer dikit rejêma Sûrî naçar e danûstandinan qebûl bike. Êdî guvaşek, fişarek tê ser rejîma Sûriyê. Îro Emêrkî li deverê hene. Rejîma Sûriyê nikare bi awayekî dij li pêş vê mijarê rawestin ji ber ew neçar e guftugoyan li gel Encûmena Sûriya Demokratîk bide û niha ez guftugo tên kirin lê ta niha çi gihayê çi astê di navbera her du aliyan de ji her du aliyan jî nehatiye eşkerekirin lê helbet çarenivîsa ya herî guncaw ew e ku guftugoyên çêbibin bo pêşerojeke Ji deverê re ku bi awayekî aştiyane û di riya diyalogê re werin lidarxistin. Amerîka ya dijbera rijêma Sûriye û hevalbendên wê Rûsya û Îranê baladest e li bakurê rojavaya Sûriye û piştgiriya Hesedê di şerê dijî DAIŞ'ê dike. Erê Amerîka wê piştgiriya danûstandinên wiha biket û wê çend di xizmeta berjewendiyên wê de be. Amerîka beriya du roja dema Serokê Amerîka Trump ragihand ku wê hêzên wê na di Sûriye û Iraqê de bimînin. Mumkin e ev yek nîşanek be ku Amerîkî destê wan di gelek projeyên deverê de hene, bi taybet devera Bakurê Sûriyê ku Amerîkî bi xurtî di wir de ne. Projeyek wilo di vê demê de dema ku tê ragihandin, ez dibînim wê erêniyek ji aliyê Amerîkiya de bi kêmanî ta dema veguhêz yan ji merhela întîqalê di hundirê Sûriyê de wê erêniyek hebe. Deverên bakurê rojavayê Sûriye pir nejat û ol û netewe ye û çendîn alozî di navbera wan de hene. Lê proja MSD dixwazitin van tevaya aliyan li bin sêwana xwe kom bike û berew armanceka mezintir biçe û renge xizmeta Kurdan jî bike. Nêzîkbûna wa ji hev re û li gerra wa ji çareseriyekî baş û erînî hişt ku gelek nakokiyê xwe ji bîr bikin, gelekî zehmetiyê ku dikişandin di dema rejîmê de ji bîr bikin, nêzîkî hev bûn, nêzîkbûna wa bi hev re û rêverîk bi vî rengî ez bê qey dikeve xizmeta Kurdan de û dikarin bi zimanê xwe jî nasnama xwe bibînin û dixwazin kesayeta xwe derxin pêş. Ereb nema Kurda ref dikin, Kurd nema karin Ereba ref bikin. Tevî xwestên dualî yan çendîn aliyên hevrikiya siyasî û leşkerî ya Sûriye bi peydakirina aştiyê, lê mijara Sûriye girêdaye bi berjewendî û hevrikiyên welatên herêmê û welatên hêzdarên cîhanê. Bo bernameyê Mehvan û Mijar, Xalid Fetah. Civata navnetewiya ku gelek hewl dan bi riya guftugoyan dawiyê li krîza Sûrî bînin lê ta niha hîn tiştekî berbiçav û diyar nîne. Gelo lihevkirin û rêkeftin ku li seranserî Sûriyê nebûn, dikare li aliyê bakur û rojhilatê welêt di navbera rejîmê û Civata Sûriya Demokratîk de bibe? Rêveberiya Xweser a Kurdên Sûriyê di vê derbarê de hewl dide. Ji bo ronîkirina vê mijarê em niha bi xêrhatina du mîvanan dikin. Şîrovekarê siyasî Ehmed Qasim ku ji Tirkiyê bi riya Skype bi me re ye. Tu bi xêr hatî kekê Ehmed û her wiha li vir stûdyo Sînem Mihemed Niwênera Civata Sûriya Demokratîk li Amerîka ew jî li vir bi me re ye. Tu jî bi xêr hatî Sînem Xan. Ez pirsa xwe yekê ji cem te de dest pê bikim. Em dizanin wek her wekû di raportê de jî diyar bû we hefteya borî wekû wek dibêj civata Sûriye Demokratîk we konferansek li dar xist û we tê de biryar da yan jî hûn plan dikin ku tê de rêveberiyê berfireh bikin û ku Reqa û Dêrezorê jî vehewîne. Ev ji bo çi ye di vê demê de? Destpêkê silav û rêz bo we jî bo nîvanên we jî û hemî tebenşvanên me yê hêja. Niha hûn dizanin konferansê MESED'ê, Meclîsê Sûriya Demokratîk bi 16 mehê bi dar xistin. Bi hemî opozisyonê Sûriyê ya Demokratîk çi li hundirê Sûriyê çi li dervê Sûriyê beşdar bûn. Teqrîben 300 kes hatin beşdarî meclîsê bûn, konferansê bûn. Rastî ew cara yekemîn wek opozisyonê Sûriyê li ser erdê Sûriyê bi hev re rûdinin û bi hev re diyalogekî zelal bi hev re nîqaş dikin. Ew gelekî muhim e ji bo me. Hûn dizanin niha meseln rêvebiriyê xweser heye berê li Kobanê, li Efrînê, Cizîrê. Piştî pêşê piştî rêzgarkirinê gelek heremin hene like Minbicê wek Minbicê ew jî rêvebiriyekê xweser li wir çêbû. Yanî ji xelkê Minbicê ew jî bi xwe rêve bibin. Piştî wê li Dêrizorê, Reqê yanî çi heremê rêzgar bû ji terorê bi hêzê Sûriye Demokratîk ew herem bi xwe bi rêve bibê. Meclîsê xwe ava dikin, xweseriyê xwe ava dikin wê bi wê jî pêwîst bû ku sîwanekî siyasî vane hemî wê hemêz bikin û van sîwana jî bibê wek opozisyonê ji bo hemî Van heremê ku bi hev re kar dikin. Yanî bû wek Meclîsê Sûriya Demokratîk ew bibe muxatabê siyasî ji bo hîwar, ji bo guftugo, ew bazarê siyasî, sîwanê siyasî ji bo hemî xweseriya demokratîk Baş e Sînem Xan, dema yanî hilbijartina vê demê ti ti plan di pişt de hene ji ber em dizanin niha ev konferansa we tê demekê de ku hêzên rejîma Sûrî, alîgirên rejîma Sûriyê û hevalbendên wan Li aliyê başûrê welêt li parêzgehên Der'a û Qinêt re pêş dikevin û maye ku hemî kontrol bikin. Ti pêwendî bi hev re heye? Na ne wisa ye. Wextê me her salekê ew konferans çêdibe rastî û bi wê jî wextê wê çêbû. Me xwest vê demê. Taybet jî yanî niha rastî Sûrê tevahî dikevê rewşekî ne dema ne çima we dirust kir ew çima we biryar stand ku hûn rêveberiyê berfireh bikin? Erê yanî niha yanî pêwîst bû ku Ew rêvebirî hemî eynê wê projeyê qebûl dikin. Projeyekî bo xweseriya demokratîk e, projeyek bo Sûriye demokratîk e, pir netew tê de hene, pir al tê de hene. Ev tişta hemî qebûl kirine. Bi wê jî eger sîwanekî wan tine bê, bi hev re giştikî bin wê sîwanê kar bikin, rastî ê dîsa pirsgirêkên mezin derkevin. Belê, belê her di forma xwe de ew diyar e, ji mafekî rewa ye ku ev hêzên li ser erdê kar bikin, divê ku sîwaneke siyasî ji bo wan hebe. Lê di vê rewşa niha ya Sûrî de belkî hinek bi awayekî dijî bixwînin wekû nameyekê ji bo rejîmê, ji bo hêzên derve ku em bêhtirî mesaheteke berfirehtir li Sûrî kontrol dikin û hemî di bin kontrola wan de ne. Herhal ez ê biçim cem mîvanê xwe yî Skype mamoste Ehmed Qasim. Wekû şîrovekarekî siyasî tu vê wek dixwînî wekû ku Sînem Xan gotî yanî wekû pêwîstiyeke ku divê ew sîwaneke siyasî ji bo wan hebe yanî ragihandina ku ew ê vê rêveberiyê xwe berfireh bikin yan jî peyameke ji bo aliyekî navxweyî be yan jî herêmî be yan çi navnetewî be. Rêz û silav ji bo bîneran û mîvanê te hêjiya. Bi rastî yanî Yanî terefek, hêlek xwe bibîne nûnerê tevayî gelê Sûrî, di vê de ez gelekî bi guman lê dinêrim û jê bîtir ku illeh musir in li ser wê nêrînê û elasas nêrîn wê bi ser keve. Yanî anha Sûriye di rewşekî Bi rastî gelekî tenik û tevizî dê. Ji ber. Biryara xelkê Sûrî ji dest Sûrî hatî xelk biryarê wan ji dest wan hatî girtin. Biryar mayê di destê dewletên mezin de ê xwedî berjewendî di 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 herêmê tevayî de. Yanî qet nayê bîra min ku parçeyek ji Sûrî bi vî şêweyî rêveberî çêbike, xweserî çêbike û di barê wan de be ku wê bi ser kevin, li dûrî pîvan û amêrên berjewendî navdewletî çi ne, rewş çi ye bi kova darê û li gel dewletên herêmî. Yanî me dît, ez dixwazim wê bînim ziman tecrûba Efrînê ku ew jî yanî kantonek bû, xweseriya demokratî têda bû. Bi biryara navdewletî ew têk çû, em nikarin tiştekî bikin. Yanî ev ev illeh illeh ê me wê bi ser keve. Xweseriya Demokratî û yanî Partiya Gelan Erê waye bes Keke Ehmed bibûre ez gotina te bibirim li vê derê de yanî ewana hêza duyem in piştî hêza rejîmê li ser erdê rûbereke berfireh ji bakur û rojhilata Sûriyê kontrol dikin yanî ew îro hêzeke leşkerî ne li ser erdê ne tenê axaftin in yanî dibêjin ileh ev bi ya me bê ewana Axaftinên xwe bi kiryaran li ser erdê ve girê didin. Rast e, rast e. Ne bi serî xwe, bi ser erdê ve cî xwe fere kirine. Eger ne Amerîka û alîkarî Amerîkana be, kes yanî ew û bilî wan jî kes nikane gundekî biparêze li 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 ber va şerê hovane ku di hundirê Sûrî de dibe. Awaya Der'a bi çi hawî çû? Bi biryarekî siyasî çû. Xûta çû. Anha çiqasa çekdarên tundrew berî wan didin Idlibê gişkî bi biryarê navdewletî ye. Ferebûnî xweseriya demokratî a Cezîrê bi biryara Emerîkî ye. Yanî anha tiştek yek pirs tenê tê xwestin ji me em bersiva wê bidin. Yanî anha Emerîka li pişt vê xweseriyê ya na? Pirs li wir e. Heta kîjan derece Emerîka wê bergirî li vê bike? Siba Emerîka vekişê ji herêmê ev xweserî deh rojan nikonê ber xwe bide. Eger hêzê xwe 200,000 leşker be jî. Yanî ev Em divê vê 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 pîvanê bidin ber ber çavê xwe. Her hal kekê Ehmed ez bawer im ewna jî vê yekê înkar nakin. Yanî Rêveberiya Xweser û hêzên wekî bê Civata Sûriye Demokrat ew jî vê yekê dizanin ku bi piştgiriya Amerîka û dikarin destkeftê ser erdê xin. Her hal em ê ez ê hîn li gel te vê yekê guftûgo bikim bes ez ez pirsa te bînim cem Sînem Xanim. Sînem Xanim yanî kekê Ehmed dibêje Pirs di vir de ye ka Amerîka heta kîjan radeyê li gel we ye? Tu jî niwênera wek dibê Mesedê li Amerîka yanî îro we çi garantî hene ji aliyê Amerîkiyan de ku ev berferehbûna wan ne tenê berferehbûn tiştê ku berî jî destê we de heyî ji dest we neçin? Yanî ez tiştekî dixwazim bêjim niha demê ti hêzê xwe hemî îtîmad yanî ti hemî pêwendî li ser xeyrê xwe bi her tiştî bikê wê demê gotinê kek Ehmed mumkin e rast bê. Lê em hemî tiştê xe me nespartiye Emerîka. Yanî hêzê me heye Emerîka li me digerê ku vê hêzê karibê terora ji derê paqij bike. Ne wê hêzê li ser erdê wek Qesedê, wek hêzê Ereba û Kurda û Suryaniyê bi hev re eger tune ba Emerîka jî nikarê ji wê derê paqij bikire. Ev pir zelal e. Jer gerek em jî wê zanin yanî em ne hêzek biçûk in e. Eger rastî Emerîka jî xwe tecrûbe kir berê. Û hê berê xwe dabû hinek opozisyonên Sûriyê belkî hûn jî dizanin. Çawa jî hema wexte ketin Sûriyê xwe berê xwe dane Cebhetul Nusra û van tundrew ê ê girêdayî terore ne. Ew jî dizanîn vî tiştî nemeşî wan re ku hêzekî li ser erdê hundirê Sûriyê karibê terore ji derê wek DAIŞ ji derê paqij bike, rêzgar bike û heremekî ewlekarî şê bibê ji wê re heremekî rehetî nav hemî wê heremê bi hev re jiyan bikin nedît. Û bêrî bû yanî li Sûriyê hemî bêrî bû. Mesela nihat li Ezazê bibînê çi qasî mişkilên wan derdikeve. Li Başûr jî wisa heye, Başûrê Sûriyê jî hene. Yanî grûb bi grûb hemî li dijî hev di derdikevin. Lê hêzê Sûriye Demokratîk pir tiştekî cuda bû. Hêzekî serbixwe ye, hêzekî karibê erê rast e, alîkariyê Amerîka hebû, alîkarî wê ew jî pêwîst bû. Her yekê gerek em wê înkar nekin. Ne Amerîka, ne Rûsye, ne her kes her kesekî berjewendî xwe dinêrê. Ev yanî em dizanin. Em jî berjewendiyê gelê xwe em dinêrin. Berjewendî me jî tê de heye. Yanî em wê înkar nakin. Bes car Lê heya niha, heya niha em ka em bêjin wela hemî hêzên navnetewî û veya qerarê wan û em xwe yanî feqîr bibînin û em tiştekî nikarin bikin, ev jî ne rast e. Gerek em nesekinin. Em jî ka hereket bikin. Em jî alî siyasî, alî diplomasî, alî eskerî me em serketin rastî. Lê hîn hen hene yanî zaten Emrîka digerê ku beşekî herê hebê ku hemî Sûriyê, pêkhatiyên Sûriyê bi hev re rûnin, ew li wê digerê. Bes Sînem Xan, di vir de pirs ew e ka wê Amerîka heta kîjan astiyê ew bike. Rast e ew niha piştgiriya we dike, lê ka wê heta dawiyê bimîne piştî têkçûna şerê DAIŞ'ê. Herhal ez ê hîn em ê berfirehî vê ew ê bikin, bes divê ez biçim navbirekê ez ê pişt re bêm. Bînerên hêja piştî vê navbirê em vedigerin. Berê em li gel mîvanên xwe bijarên Kurdên Sûriyê di guftugoyên li gel rejîmê de gotûbêj dikin. Kekê Ehmed yanî Sînem Xanim dibêje Tiştê ku heyî li ser erdê ew e ku dibê tu berxwedanê bikî. Yanî tu nikarî bibêjî wellahî ev hemî bi destê hêzên derve ye û divê em jî li malê xwe rûnin heta ku ew tiştekî ji me re amade bikin. Rast e, hêzên bi derve bi bandor in li Sûriyê. Lê eger kesek hêzek li ser erdê tune be wekû nimûneya wan û Amerîka, wê Amerîka çawa piştgiriya wan bike? Yanî ew dibêje pêwîstî bi van gavan heye heta welatekî wek Amerîka îro pêwîstî bi wan hebe û muhtacî wan bê. Tu çawa dixwînî vê yekê? Rast e ew gotin eynî di cî de bes tiştê ez yanî tekez dikim li ser yanî anha em îhtîmalê deynin siba Amerîka ji vekişiya em kanin vê herêmê kontrol bikin li hember pîlanên navdewletî ku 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 ana yanî ana behs dibe ku wê wê Helebê teslîmî îdara Tirka bikin. Siba em nizanin Cezîrê wê çi bike Amerîka di bin masê Amerîka û Rûsya de em nizanin çi digerê. Yanî ez vê dibêjim yanî Amerîka rast e mihtacê quweta Qesedê ye lê heta kîngî Heta ew bi xwe dibêje heta meselê DAIŞ xelas dibe. Siba meselê DAIŞ xelas bû jê pêva wê çi bibe? Ana tiştê ez dixwazim tekez li ser wê bikim. Yanî li cem me wek Kurd ana projeya Qesedê projeyekî Sûrî tevayî wek wek enternasyonal dixebite. Ê bi nisbet me Kurda, Kurda ka çi ye? Yanî heta niha hêzên Kurdî nikanin ra li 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 rûyî hev silavekê li hev bidin û kanibin projeyekê bi hev ra Herhal ev Kekê Ehmed ev ez bawer im wê mijareke cuda bê hinekî ji ber bêhtir yanî mesedê bêhtir mesela pêkhateyan e, mesela coğrafiya Bakur û Rojhilatê Sûriyê ne tenê hebûna Kurdan û wek dibê nasnameyeke Kurdî ye safî ye. Herhal ez dixwazim ez naxwazim vê mijarê em gelek dirêj bikin ji ber em diçin guftûgoyên wan li gel rejîmê hinekî şirove dikin. Yanî tu dibêjî bihêzbûna wan li ser erdê wê hinekî destkeftan bide wan dema ku ew di demê pêş de em bibêjin guftûgoyan li gel rejîmê bikin? Ew bi tenê ti destkeftan ji bo Kurdan naynin meydanê. Zanî bi tawî dawî jî Ew rejîmê anha di bin masê de guftûgo heye di ortê wan de. Di rê Rûsya re, di rê hinek wesît re guftûgo heye ne ku tune ye. Çawa wê yanî ew tiştê li Efrîn bûyî li Cezîrê dubare nebe, çawa wê kanibin ew rejîmê li hevdi bikin. Anha bi min tiştê ku li ser yanî li hev nakin, emn û asayîşê dixwazin ew di dest xwe de bêlin, îdarî, medenî, xedemî jî rejîm were karê xwe di bajara de bike. Yanî anha ew ew hem yanî li ser gihîştine îtîfaqekê çi li Reqe bê wel tebqê vegeriyan Sedê îdare dikin, siba wê nifûs were, siba wê. Yanî karê xedemî medenî nîzam wê were karê xwe bike. Ew dixwazin di vê di vê çarçêwê de yanî emn û asayîşî di dest wan de be. Eceb rejîm wê qebûl bike yan qebûl neke ku wexta mesele guftûgo li ser Efrînê çêbû yanî rejîmê got ez ê werim bi tevayî Efrînê kontrol bikim wan qebûl nekir. Got sînor ji me re biparêzin. Rejîmê qebûl nekir ew tişt û ev filêket bi serê Efrînê de hat. Yanî em li hember filêketeke din in di pêşerojê de eger siba Amerîka vekişî. Mero ji wê yanî hesab di we wê ew ê de ye. Baş e ev xala te zelal bû Kekê Ehmed Sînem xanim yanî Kekê Ehmed hinek xal ew kirin ew jî ku Yanî eger bibe, eger hûn di wê hêzê de bijî ku hûn li gel rejîmê em bêjin guftûgoyan bikin, wê dawî tenê mesela wekû asayîşa ewlekariya herêmê di destê we de bê, lê îdara medenî û tiştê wiha wê destê rejîmê de bê. Bi çi şêweyî tiştêkî wiha yanî di bin maseyan de yan bi awakî em bêjin di birî pêwendiyên bi we re We şêweyê guftûgoyek hûn ê li gel rejîmê bikin we şîrove kiriye yan jî wan bi kêmanî peyam gihandine we di vê derbarê de? Yanî ez tiştek dixwazim bêjim kek Ehmed Dendikê saykê arta guftûgo dest pê kiriye û hemî tişt zelal bûye û li ser esayîşê û ser nizamhêz û ser hemî van tiştan. Di bernama me de guftûgoyê we dest pê bûye. Na yanî rastî na tiştekî resmî tiştekî şê nebûye wek kek Ehmed gotî li tebqa li tebqa tiştê şê bûye hûn dizanin sedê tebqa rêzgar bû sedê tebqa jî sedê herî mezin li Sûriyê de hemî kehrebê elektrîkê wê hemî dida hemî aliyê bakurê Sûriyê bi wê jî pêwîst bû kesekî wek muhendis wekî pispor ev sed birêve bibe yanî ya bimeşînê em cem me tune bû rastî bi wê jî me got berê kesên ku li ser sed kar dikirin Heger jî ji alî rejîmê temam bila werin alî xedemî bila li ser alî tebqa. Ê baş e ev yek baş e ji bo biwarên din jî. Ev ji bo miletê me ye. Ji bo biwarên din ên di herêmê ne tenê ji bo sedê ji bo aliyên din belkî renge we dîsa pêwîstî bi gelek şeraza di biwarê din de jî hebû. Erê mumkin heta niha tiştekî wisa jî nebû. Me gotî tebqa wek sedekî pir mezin pêwîstî me tê de heye. Pêwîstî hemî wê gelê jî tê de heye. Bo berjewendiyê wê gele mecbûr e tu hinekî wî ne. Ez wê wê sedê bişixulînin û xelkê hemî cê fêde bikin. Baş Ev yek e. Ê din eger Amerîka ji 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 eceb ji gotî ez ê ji Sûriyê vekişim. Eger Amerîka wek keke Ehmed gotî eger Daiş xilas kirin piştî wê ê vekişî. Lê Amerîka elan kirî gotî eger me Daiş jî xilas kir Piştî wê gerek heger çareserkirinekî siyasî çênebû, eger istiqrar, stability li wi derê çênebû em nikarin derkevin. Amerîka jî wî dizanî. Dizanî heger îro vekişê, eger îro DAIŞ derkeve belkî Baş e, yani tu rewşekî xerab jî werê herê. Derketina Amerîka hîn zû ye. Hîn dernakeve. Erê ê derkeve, ê derkeve lê heta Ew herem ewlekarî wê çênebê, eger herem wek çareserkirinekî siyasî çênebê, eger îstiqrar çênebê ez texmîn nakim Amerîka ji wir derkevê. Eger jî derkevê ê hinekî wê remzî bimînin. Baş e hûn hûn li ser erdê çiqas bihêz in ku hûn karibin yanî wekû ku hevkara te Îlham Ehmed gotî hûn bê şert û merc li gel rejîmê guftûgoyan bikin. Yanî ew hêza we heye ku hûn karibin bê şert û merc derbasî guftûgoyan bin li gel rejîmê? Yanî ji destpêkê de heta niha em dibên em amade ne ku em bi xelkê Sûrî re bi hev re hîwarekî, diyalogekî çêkin. Em amade bûn. Yanî tiştekî me veşartî tine ye. Lê mixabin gelekî hinek hene aliyê opozisyonê ku niha li Stenbolê qebûl nekirin, li Tirkiyê nahêlê werin bere rûnin. Lê demê rejîm bi xwe xastiye, Recîb Xaxasî gotî ez amade me ez bi we re hîwarê de bim, eger hûn qebûl nakin em ê şer bikin. Ji xwe min dixwest ez vê bêjim yanî ew ew gefeke ew gefxwarineke li we bêhtirî ku dewa ew ê bê. Meha borî Esed gotibû em deriyê me vekirine ji bo guftûgoyê bi we re lê eger nebê em ê bi hêzê wan herêman kontrol bikin. Wê gotinê rejîm wexta dibêje em bi aliyê mesela eskerî em ê êrîş bikin ev tiştekî çareserî nayê Sûriyê. Nabe. Yanî herêmê me ne wekî herêmê Başûrê Sûrî, ne wekî Helebê ye. Yanî hêzekî li Helebê kanî ê ku karibe tiştekî bikire. Rastî tune. Yanî hêz ne li ser hev in. Lê ême em dibêjin na, em amade ne ji bo çareserkirinekî siyasî, helekî siyasî ji bo Sûriyê tevahî em amade ne û rejîm jî naxwaze niha şer derkeve. Rejîm bi xwe jî naxwaze. Rejîm dixwaze çima niha silhekî digerê li cem silhekî nav başûrê Sûriyê û nizam li herê Sûriyê û niha belkî berê xwe Idlibê jî bide. Yanî dixwaze bi rengekî çareser bike bê bê şer. Em jî amade ne, em naxwazin Baş ez binim ka xwendina kekê Ehmed niha bibûrîne. Em dixwazin niha hîwarekî silmî ku em bigîrin hîwarekî rev hemî Sûriyê û Mesedê demê konferansê xeşî kir zaten hemî aliyên Sûrî de hatin, ji Himsê hatibûn, Şamê hatibûn, Latqiyê hatibûn, Idlibê hatibûn, ji derve Ewropa hatine, hemî Erebên Sûriyê ne, hemî ji bêkatiyê hemî Sûriyê hatibûn û hemî teqrîben nirînê wan yek bû. Sûriyekî demokratîkê teedudî em dixwazin ne merkezî bê. Belê. Baş e. Kekê Ehmed niha em dizanin ku em bibêjin aliyê bakur û bi taybetî rojhilata Sûriyê rimêlan, zeviyên niftê, çandinî li wê derê ye. Yanî dahata em bibêjin Sûriyan wek bê belkî du parê wan bêhtir ji wê herêmê derdikevin. Tu dibêjî rejîm wê bi hêsanî bipejirîne ku guftugoyan li gel Mesedê bike û dest ji wan destkeftên yan jî em bibêjin wa dahatên wê herêmê berde? Ke ku anha rejîm ez bêm qey ne ne mihtacî guftugoyeke we dirêj e jî ji ber yanî Mesed û ê serdarê Mesedê dike ne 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 muaridê nîzamê ji pêşî de û heta îro jî. Yanî wek dibê kar kar li hev parevekirin wisa meşî. Yanî ana xwişka min Îlham dibê hemû pêkhateyên Sûrî li li wê konferansê hazir bû. Lê ez jî zanim yanî hêzên Kurdî ê herî giring ku roleke xwe hê Di di biryara siyasî de hazir nebûne lê. Yanî dûm bi alîkê ez dibêm yanî kew bi baskekî nikanê bifirê. Ev xewneke ku yanî eyn wext xewna ku ku dîrîk wê bigîhandana Behra Spî. Deh caran me got bavo yanî Efrîn nagê Kobanê, Kobanê nagê Cizîrê, ê le wê bi ser hev xin bigêne bigêne Behra Spî û filêketa Efrînê bi serî me hat. Yanî ev siyasetê çewt û şaş ber yanî Niha Kekê Ehmed ez vê tiştetê digihim tu alîkî Kurdî xwe rû da daxivê. Tu behsa guftugoyeke Kurdî Kurdî dikê. Êm ez tiştekî ser erdê dibêjim. Mesedê li gel rejîmê îro eger em bêhtir bi awayê bi wê berfirehtir ew bikin. Birayê xwe gudarî ke. Kerem ke. Yanî ev ev mesed mesed ew jî qonaxeke çaremîn e, pêncemîn e ji guhertinê ew hêza demokratî, ew meclisa îdara zatî çend nav û reng li xwe kirine heta gihiştine vê merhelê roj bi roj tê guhertin. Behsî federalîzmê dibû ew federalîzm nema anha ma Sûriyeke Baş e Kekê Ehmed ez vê ji ber dema me gelekî kêm e ez ê vê pirsa te bînim cem Sînem Xan. Sînem Xan yanî hûn tên tawanbarkirin ku we nasnameya Kurdî îdî ji ser vê herêmê rakiriye yan jî ji dest we darê. Hûn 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 çi dikin? Yani ez gerek tiştek bêjim. Nasnameyê Kurdî çawa em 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 li derê tune. Mesela Yani Efrîn ji dest we çû li beramber wê Dêrezor û Reqayê ket tevlî vê Na ne wisa ye hesab ne wisa ye. Berê jî me te gotî herêmên ku werê rêzgar kirin hemî xweseriyê xwe bi tenê ye û em ê bi hev re kar bikin. Yanî mesedê projeyekî ji bo hemî Sûriyeyê nebû ji bo Bakurê Sûriyeyê tevahî. Niha eger hevhatinekî hebê şê bibê nav me re û nav rejîmê diyalogekî şê bibê belkî em karibin heta Şamê jî bigirin ne mişkile ye. Yanî wek wek siyasî sîwanekî siyasî ew e. Ez tiştekî bêjim meselen niha kek Ehmed gelekî tawanbar dike tiştekî çê dike ke weke ke enî yanî tu zanî Kurdî tune li wê derê. Meselen key zimanê Kurdî niha Li hemî Sûriyê çêbû yanî ê me heremê me zimanê Kurdî heye, alî Kurdî heye, University Kurdî, Camê Kurdî heye, zanîngehê Kurdî heye. Hemî va tiştene me li Efrînê. Ez bawer dikim ew ê rexne dike ku ku yek alî ye yanî ew ê bêhtir divê dervayê Kurdî tê. Kanî mesela hemî niha gelek ez tiştek bêjim. Ev mijareke dûr û dirêj e di navbêna Kurdan bi xwe bi xwe de ye. Herhal ne mijara ne mijara me ye vê bernameyê. Ez spasiya te dikim em digin dawiya dema bernama xwe. Sînem Mihemed Niwênera Civata Sûriya Demokratîk li Amerîka tu li vir bi me re bûyî gelek spas û her wiha bi riya Skype şîrovekarê siyasî Ehmed Qasim tu ji Tirkiyê bi me re bûyî gelek spas ji bo beşdarbûna we. Bînerê hêja li vir em digin dawiya vê bernameyê ta cara bê ez Salih Demîcer xatireyê xwe ji we dixwazim û bimînin di nav xêr û xweşiyê. Spas. Spas.